Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xweşhalîn careka dî em û hîn geşne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek û hîn zanin ku ev bername rojane rab bîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesana bo wê yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoye ya girêdayî bîtin zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî û zorberêz ev rûkem rabûyne mêvandariya ma û endazyarê zorberêz Endazyar Celal Reşîd Şingalî, Rêveberê Bajêrvaniya Rojava li parêzgeha Dihokê. Anehiya Xwedê ev rûkedê babetê me li ser Rêveberiya Bajêrvaniya Rojava bîtin li parêzgeha Dihokê ka kar û projeyên wan a çi ne, Sinûrê vê bajêrvaniyê li kîrê dest pê diket heta kîrê, bajêrvanî dema hosa hatine dabeşkirin û rêveberî em bêjîn bo hatine danan roj avaya roj helate bajêrvaniya giştî ye. Bajêrvanî ne bi heman dem de karê wan a çend siviktir lê hatiye û çend bûye dergehek ku pitir hewl bête danê karekê ciwantir û karekê baştir bête encamdan. Çendîn pisyarên dî yên wekî va me yê amadekirîn anehiya Xwedê ev rûke dêgehne ber destê endazyarê zorbarêz. Hînên hêja û xoştivîşî şêne bi rêya wan ji ma re. Ew ên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin her pirsyareka hewe hebîtin. Sebaret babetî hîn şêne bigehîn ne mamostayî bo yekê bersiv ser bête dan. Lê dê daxwazê şeweyên hêja û xoştivîkem her berêzek û biraderekê peywendiyê bi me diketin bila ji sinûrê babetî dernekevît bo yekê pitir xizmeta babetî bête kirin. Her peywendiyeka ji dervey babetî jî bîtin bi neçarî û lêborîn ve Bersiv ser nahête dan. Mamosta û endazyar Celal Reşîd, zor zor supas bo te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me, tu ser sera û ser çava hatî. Emir dirêj bî gelek sax bî. Zor supas bo te bo Televîzyona Bahdînan bo vê derfetê hindek tiştek girêdayî bi jiyana xelkê me welatê me ve em ron kin bo xelkê xwe xweş. Zor zor supas. Mamosta em bêjîn senûrê bajêrvaniya hewe bajêrvaniya Rojava li parêzgeha Dihokê heker cenabê te bo me senûrê wê diyar ket çimku ev rûke Di wextî de me bajêrvanî em bêjîn êkê bi tenê hebûye lê gel zêdebûna mirova û gel zêdebûna avahiya û cihî û peroja bajêrvanî jî hosa hatine em bêjîn zêdekirin û hosa hatine lêkcudakirin. Heker cenabê te û me behsê senûrê bajêrvaniya xwe biketin kîrê ye ta kîrê? Belê. Sebaret danana van her du rêveberiya wekû Rojhilat û Rojava piştî berfirehbûna bajarê Duhokê û zexta li ser merkezî wekû riyasa Serokatiya Bajarvaniya Duhokê, pêşniyarek me bilind kir û me bo me bilind kir me wekî rawanekê projekî me pêşkêşî Civata Bajarvaniyê kir. Civata Bajarvaniyê ev proje munaqeşe û gengeşe kir li ser bilind kir bo cenabê Wezîrê Şarewanî û Geştûguzar. Ev proje li heyva neh 2012 cenabê Wezîrî bi sopasî ve biryar da li Duhokê bibin du rêveberî, Rêveberiya Bajarvaniya Rojhilat û Rêveberiya Bajarvaniya Rojava. Sinûrê her du rêveberiya jî ji Sikrê Duhokê dest pê diket, têt heta bi senterê, heta bi Sîkê, bêjinê Borsayê, heta bi Cam'a Qazî Mihemed, heta bi nav heta bi Geverkê û û Qesara. Rojavayê vî rîbarî ev Bajarvaniya Rojavayê, Rojhilatî Rojava ve girêdaye. Merem ew e bi tir em kontrolê bikin û bi tir xizmeta xelkê bikin û bi tir nêzîngî xelkê bin. Li Hevlêrê şeş belediye teyn, rêveberî teyn êk û heta bi şeş li gel rêveberiya baxçe. Li Defmeh pêngava ewel bû û înşallah dê ya berdewamê hindî bajar berfireh bê. Em hez kin bibin sê rêveberî û çar rêveberî da bi tir kontrolê bike, bi tir nêzîngî xelkê bê û baştirîn şêwe Xizmetê pêşkêşî xelkî me Zor can. Mamosta piştî em bêjîn hosa berfireh bûn rêveberî jî û li ser astê parêzgeha Duhokê belku vî wextî de em bêjîn ha em bêjîn baş bîtin ne hosa vê di zêde bin ekîd em digel hindê ne çunku wekî cenabê te gotî kar dê pitir baştir rêveçîtin. Zêdebûn û berfirehbûna va rêveberiya Rojava Rojhelat em behsê Rojava ku cenabê te lê rêveber. Piştî hatiye danan tu dibênî kar û proje pitir xizmetguzarî pitir Di heman dem de bibî te em bêjîn dergehek û karê baştir, pitir kar, pitir xizmetkirin, pitir nêzîkî xelkî gile û gazinde û hemî tişt. Tu dibînî ku ev tişte wisa çêbûyne, pitir hîn nêzîkî vê texê bûyne, pitir we proje encam dayne. Ekîd. Li hemî dinyayê ev rêveberiyet xizmetê pêşkêşî xelkekî dikin. Bi jiyana xelkekî vey girêdayî. Em wekû bajêrvaniya Rojava rojane em ê çi dibêjin muedel sed mirovî em dibînin rojane. Yanî ji van sat mirov îhtîmala bî sîhek daxwazê çêkirina cadana yan avrêjê dilolekî ne yan hedîqe ne yan her tiştekî girêdayî bi jiyana hawelatî ve yan rakirina gilêşê yan arîşeke bi destûriya avahiyê ve girêdayî ye. Ha ku hawelatî seredana rêveberiya bajêrvaniyê Rojava diket. Bi dîtina min divêt ew rêveber xwedan biryar bê û desthelat bêt, heta bi hedekî hebêt. Desthelat hebên êt aborî, êt êt jimêryarî, êt fenî biryarê bide. Piştî ev hatine damezrandin ev her du rêveberî bi tekîd 90 sedê pêngavêt gelekêt baş hatine avîtin, çunku ez ku seredana taxekî dikem li Maltayê ya li Şaxkê ya li Geverkê ya li Masîkê ekîd heku ez diçim ez dizanim îmkaniyetê di me çi ne û ez dizanim wekû plan kîşka muhîm e çunku ez ê di nav de me xelk muracea me dike îhtîmal e cenabê serokê bajêrvaniyê heta êk tê te dev serokê bajêrvaniyê çar pênc e hate dev me û ez dizanim kîşka pêdivî ye û kîş wekû ewlewiyet e li gel hindê em heku çi li nav de em planekê bo xwe çêdikin ew ê planê jî em pêşkêşî cenabê serokê bajêrvaniyê dikin Rawane dikin bo civata bajêrvaniyê û ew meşrû tête pesendkirin. Sed seda em li gel hindê ne, ew rêverî, rêveberî dema wan bête kirin, ji hemî nahiya ve da xwedan qerar bê û biryar bê û ha ku ew rêveber seredana mewqeekî dike û arîşekê dibînin, da bişêt wê arîşê çareser ke, ne ji nîka rabêt erz ke bo cihekî di û ew ka det yan nadet. Û bi dîtina wî îhtîmal e bi çi şikl şêwekî ye li dîtina min bi şêwekî ye. Çimku ev xedemat. Gilêşem, wekû me îşaret pê daye rakirina gilêş ye, çêkirina cada ye, çêkirina baxça ye. Herîkî dîtineke heye. Em ê di nav de ne. Zext em dibînin ka kîrê ser me kîş layan bi tir zextê dike. Yanî kîş tax yan kîş kefer e wekû ewlewiyat e, wekû plan em em dibînin em dê wê çêkin da zîtirîn wext em wê xizmetê pêşkêşî de xelkê wê deverê bikin. Mamosta tu çawa dibînî? Tu dibînî ku senûrê rêveberiya hewa, rêveberiya rojava yanî gelekê pê di vî xizmetguzariya berdewam vê di xizmetguzarî bo hebin pitiriş em bêjîn rojhelatî yan pitiriş senterê bajêrî tu dibînî ew devere çinku belku deştayî pitir jî li ber bîtin yanî gelek xelk jî pê ve girêdayî bî tu dibînî ku pitir xizmetguzarî vê di bo wî rexî bêne encamdan. Beşê xizmetguzarî li hemî dinyayê wekû em dibînin û gelek cara me raport me bilind kirine û me pêşkêşî cihê peywendîdar kirine. Li hemî dinyayê xedemat vê gavê rexê me îhtîmal e ez î mihtacî meselen ez î mihtacî 100 milyarî ben hikûmet dê 30 40 milyarî dê texsîs ke terxan ke bo bajêrvaniyê. Çunku ne bes bajêrvaniyê Rojava ye. Bi seda bajêrvanî ne bi seda bajar û qeza û nahî ne. Sistem li dev me bi dîtina me ta şexsî sistem li dev me divê di xelkê me yê harîkar bê di avakirina welatê xwe de. Li hemî dinyayê yanî heger vê gavê tu berê xwe bidî heger qotabxane bi belaş bê û heger xeste bi belaş bê û heke hemî tişt bi belaş bê û xedematê di belediyê bi belaş bin hikûmet vê re nagê wekî dewleteke wekî me em Kurdistan em şanaziyê bi xwe dibin van 15 20 salan em geştine vî astî. Yanî ji nahiya paqijiyê û pêşkeftinê ve Ne em dibêjin xelkê biyaniyê qasda bajarê Duhokê dike bi taybetî û em sopasiya xelkê xwe yê camêrê dike lê dixweştivî û ji hemî nahiya ve pêgirî bi rênmaya wekû paqijî bo me serferazî ye. Bes ji layê aborî ve bi rêveberiyê yanî wekû îstîthmar û wekû xelk piştdarî bike. Yanî meveren vê gavê ez meblexekî 500 600 milyonî dem şerîket Ertûş yan her şerîkeka dibêt me ji van 500 milyona 100,000 muştirikê heye li Duhokê. Ew 100,000 mirov heger 5,000 e bide, 10,000 e bide dê bite meblexekî meselen 500 milyon. Şîne ez wan 500 milyon dînar e ji rêve serokatiya bajêrvaniya Duhokê bidem şerîket Ertûş. Ez dibînim dîtina min mane nîne her serok xêzanekî 5,000 dînar e heqê rakirina gilêşê bide heyvana. Meselen. Yanî em harîkar bin di avakirina welatê xwe de. Her wesa di hemî hemî warî de. Her li qotabxanekê de jî, her welî emrekî. Ev wekî dîtina, wekî boçona, wekî pêşniyar e. Vêce vî layî ve şîna hikûmet van projê bi milyarat e, bi deh sala cêbecê ke, bi vî şiklê em dibêjin îhtîmal e bi sê çar sala em bigihin wan qonaxa. Zor can. Mamosta em bêjîn ev boçûna te gotiye em bêjîn rakirina gilêşî li ber dergehê mala heker mal jî pişikdarî biket meselen her malek 5000 e belku tiştekî hindê mezin nebîtin ev e em bêjîn tenê boçûneke yan hewelberek ku ev e bikevîte di projeyekê de û pêgîrî pê bête kirin di heman dem de em bêjîn bar sivikiyek jî bîtin bo rêveberiyê û bo hikûmetê ku ev dahate wextî dê rêveberî detin dê hindek projeyê dî pû dahatî çêket belku xelk yê bo xizmetguzariya xwe det yê bo paqijiya xwe det belku tewiyek û hizrek pitir defî jî çêbît ku ew xwe jî hin pîs neke çinku yê em bêjîn pareyekê dedin. Ev e wekiriye projek yan ev e tenê em bêjîn bîr û boçûn Walla ev bîr û boçûn ne bes tu dibînî ji ber vî wez'ê aborî û wez'ê vê gavê em ê tê de yanî me gelek pêşniyarê te yên sebaret van şûla yanî ji hemî nahiya ve di warê xizmetguzariyê de yanî tiştekî menewî menewî beyî besît bê wekû cenabê te îşaret pê dayî ew heku 5000 tu diyê ekîd dê bi tir çavê xwe de îhtîmal e gilêşekê yan kilînisekê. Yê navîje di pencerka seyarê de yan ser cadê di ber dergehê xwe. Ew dizanêt ew yanî tiştekî ne şaristanî ye dê bi tir çavê xwe de wê hawiyê dê bi tir çavê xwe de te wê gilêşê û paqijkirina wê deverê. Ekîd, ekîd îhsasek wekî peyda dibe li dev hawelatî dê bi tir çavê xwe de te welatê xwe tiştekî wekî şuûrekî di li dev peyda dike. Zor can, hizireka can e. Mamosta em behsê plana sala nû ya 2015 ku em bijîn ev e nêzîkî çar heyva an sê heyv û nîva jî vê salê de tê diperin. Hewe weko rêveberî, hewe weko rêveberiya Rojava li başêrê Dihokê hewe çi planek hebû bû pitir sexbêrî kirin, bû pitir xizmet kirin, pitir danana projeyê xizmetguzarî bû xelkî, hewe planeka hosa hebûye? Belê. Me sê çar cara gengeşe kir li gel cenabê Serokê Bajêrvaniyê û li gel civata bajêrvaniyê me planeka heye pênc salî ev e nusxeyeke li def min. Belê. Salane nêzîngî 20 milyar e wekû bajêrvaniya Rojava me terxan kire bo tiştê taybet. Yanî plan tu zanî ji ber wez'ê aborî û ev qeyrana vê gavê em tê de gîro bû û nehate cêbecêkirin. Bes înşallah bi anahiya Xwedê ev wez'a hego derbas bê ekîd ev plana dê pirê ve çê me planek çêkire bo pênc sal e. Zor. Plana me jî ya 2015 nêzîngî 18 milyar e wekû avahiyeka Rêveberiya Bajarvaniya Rojava gel cada sat mitrî Li gel cadeka sîh mitrî ye, ji panzîxana binavî dest pê dike heku çê bo rojava, ew 47 xan yê tecawuzê li ser, ew zêdegavî îstîmlakat pê divên û em da wê deverê tef'îl ken û bi tir da xizmeta wê xelkî biken, ji def îdadiyet sînaa bo rojava çêt. Ew înşallah ew di plana ma 2015 ve bû bes bi mixabinî wez'ê aborî vê gavê ew mîzaniye nehat seranser hemî Kurdistanê Zor can. û ne bes Em berê dihêne ve ser em bêjîn wê planê ewa ku cenabê te behs kirî çel û tiştek xanî û cadeyeka sîh metrî lê me peywendiyek heye da em wergirîn. Kak Ferhad êvar baş. Êvara we baş. Baştir ser çavê min. Xêra dina mêvanê bernameyê dikim. Memnûnê te yîne. Kekê Bilbil pirsyara min bo mêvanê bernameyê Seydê Berêz. Belê. Me parçe zeviyek hebî li Masîkê min gelek mihewle kirin nêzîkî sê heyva esma me pê ve belediyê ve ku pişta wê gir bî bi bite mexzen lê gotî çi rê nînin ev bet ev yanî pîş şêweyekî nabit eve bi bite mexzen. Belê. Ev rûke min xanî timam kir biraderê bi rexme ve hawelatiyê tên dikine mexzen bûy yanî axir min gelek mihewle li desteyde kirin û min li rêveberiyê bi xwe kirin û û min li beşê wan kir evê destgîrdanê û rê neda min gotî xwe bigire û û min her xwe gir jî çi pê ve nabe. Belê. Zor zor spas bi cenabê te Û kak xêra Ferhad te dê navê bersiv vanê serê bernameyê. Zor zor spas kak Xerîb êvar baş. Belê rast e. Êvar baş kak Xerîb. Elo. Êvar baş kerem ke kak Xerîb. Ev dem hewe baş. Baştir se serê min fermo. Serhatna mêvanê te dikeyn. Memnûnê te me kerem ke kak Xerîb. Me pirsiyarek hebû ji mêvanê te. Heger fermoy kerem ke. Pirsiyara me ew e demê projeyê tê danan bi taybetî şare wekî rêk û ban wextê têne danan bajêrekê nî yan bû cihekê. Bo çi Muhendisê kehrebê yê codê yê xûbrê xazê jî digel do bît. Muhendisê kehrebê yê avê ev bû çi hemil sewir proje dirist e code tenê dête donan. Bes heye cihê xwe destnîşan ketin mesela sibê wextê code tête donan. Code çîtin ew muhendisê kehrebê biştî belê ez dê kehreba min dê divirê roye yê avê biştî cihê ava min dê divirê roye yê xazê Divêt muhendis xil sewû proje hazir bin. Zor canan mere ma te em bêjîn. Berêz çi bersivê li ser we bime Zor zor spas zor zor spas kak Xerîb. Mamosta kak Ferhad behsê wê çendî diketin bêjtin parça zeviyê me hebû me ava kiriye nehêlaye em kogehê lê çêkein ku dibêjinê mexzen lê bêjtin piştî demek çûyî bi rexme ve hatiye avakirin û ewî kogeh lê ava kiriye. Çi eger e ku em bêjîn tu ne avakeyî yê bi rex te ve ava ket yan em bêjîn ev e bo çi dizivirî te ve ewî we hewayê gotî xwe bigire demekê piştî xwe gelek girtî jî muwafiqe li ser nehatiye lê bo cîranê wî yê bi rex ve muwafiqe hatiye. Dêv bo çûna wî ev e. Sebaret mexzena kogah me licdeka taybet e hey. Nûnerekî Rojava ye, berpirsê beşê destûrî ya avahiya ye. Nûnerekî rêveberiya Textît Umranî ye. Nînerê civata bajêrvaniyê ye. Ev her sê hekû kogeh. Yanî li dîf rênma me biryara Meclis Belediyeyê 16 mirova camê re tewqî kire li civata bajêrvaniyê. Serokê bajêrvaniyê wekû endama digel wan û hate pesendkirin ev biryar bi ji cenabê parêzgarî. Ev şanze mirov biryar dibêje li cadê 15 mitrî û 20 mitrî û sîh mitrî bi tenê kogeh dihêne danan. Lîjnek hate damezrandin ji van her sê rêveberiye, sê daîre, hindek halatê teyîn hindî tu rênma derbêxî, tu diçiye cadekê tu dê bînî çar pênc mexzenê tê teyîn. Yan berember yan fereq mensûb e yan berember zextil alî ye yan bexçe ye yan ew kogehê den Di van haleta de heku tesîrê li dewr û berê xwe neka û mucawirat hebêt. Ev sê daîre ne. Yanî rast e li def min sadirit bêt, bes sê daîre di me'nî ne bi danana vê bi mehverekî çêdikin û her sê daîre tewqî dikin. Textît Umranî ye û civata bajêrvaniyê ye û îk ji wan Yanî ev ne em bêjîm tenê bi fermana cenabê te dê derkevîtin û dê hebîte koke. Ne, ne. Sê daîre ne çi pêş û deridikevê û sadirit bê û lîjne ev qerara wê ya qet'î ye jî. Yanî heku tête danan nayê def min eslen ez nabînim. Zor car e. Belê. Belê. Vêca ew fîkre me gelek caran munaqeşe kire ser vî babetê kogeh. Kogeh topografiya Duhokê yanî wekû tebîa bilindehî û nizmatî hingê eve berî hevteş sala wekû pêşniyarek hate danan di xelk îstîfadê ji vî erdî bike. Şîna dîwarê dixwe bilind ke du sê mitra û bête dagirtin û biloka gotin bila bibê wekû kogeh û îstîfadê ji vî erdî bike bibê tiştê di nav malê bibê mêhvandariyekê bo dexelê di nav malê tiştekî zêde bê. Piştî me dît bikarînana wî bû şêwekî silbî bo me zivrî. Yanî xelkê kir memelêt plastîk û kire memelêt qenepa û kire cumle û kire dikan hate guherîn ji akincîbûnê bo bazirganî û bû cihê dilmana xelkekî û nerazîbûna xelkekî. Daîmen li hemî dinyayê heku tu rênma dî tu update dikî, tu murace'e dikî. Piştî du sê saleke, çar pênc saleke ke ev rênma çawa bi rê ve diçine? Xelel el kîrê ew çawa dihête çareserkirin? Zor cane. Ev piştî xelkê kire kogeh, me şar'ê deh û danzdeh û heşt dan, me yanî fîkra ew e ev kogeh nemînin. Çiko bi kar înana wî geleke xelete heçî ya du dinge çikilandin û mexzen bo kirê. Ev e çênabe êk mexzenekê ser hesêba dewr û ber e. Yanî ez dê mexzenekê çêkem û bêdilî ha bîsîh cîrane bikem hero trêler ber Rast e yanî em bijîn bo kak Ferhadî ev e ne bi tenê jêr fermana te de diçîtin belku du rêveberiyên dijît ger rêveberiya hewe hene vêtin her sêk Her sê pêk ve qerarê bidin û îmza kan ya. Zor can yanî kak Ferhad gileya kak Ferhadî defte teyîn ne. Em dê kak Xerîbî da kak Şewketî wergirîn paşî dê bersiva kak Xerîbî din. Kak Şewket êvar baş. Kak Şewket. Kak Şewket eger fermûy. Alo. Kerem ke. Alo. Kerem ke kak Şewket em gel teyne. Êvara baş bira. Baştir se serîm piçek dengê xwe bilind ke. Memnûnê teyne. Alo bira dengê te nayê em. Wala nizanim rab me ve baxivim dengê min stûdyo tijî kir kak Şewket kerem ke. Kay bilbil wala min du pirsiyarê. Fermû kerem ke. Pirsiyarê cenabê Seydayê heye. Serçavê min fermû. Ya yekê. Belê. Mala me ya li pişt qayimqamiyê, ferhê qayimqamiyê ser kevîn. Belê ew ne tabiî ye. Nê Kak Şewket ew em bêjîn mamostayî ve girêdayî ne ew êk. A dê baş e baş e. Tiştekî dî peyda. Belê. Belê. Xaniyek me berî pênc şeş sala me yê ava kirî. Belê. Ev me 110 120 pênî ne. Em nizanîn dê bo me jî tapo kin an ne. Belê. Yê li wî nizarî peydayê be. Belê zor zor supas bû cenabê te kak Şewket peywend em bêjîn babetê te her du ki mamostayê ve nebû lê bes mesela tapoyê paşî em dibêjîn dê belê belê ya giştî çinku ewa ya tapoyê meselen çi bo rojava bêt ekîd dê bo rojhelat û bo giştî dê ew hebîtin em kak Xerîbî em bêjîn bersiv deyn Mamosta, Kak Xerîb behsê wê çend ket heqîqet ev e gileheke nav belku gelek xelkî de ev rûke dê bînî cadeyek hate çêkirin ciwan û rêk û pêk û heta dîmayê. Sibahî dê bînî rexekê wê hate birîn hate vidagirtin. Dubare carek wê dê bînî rexekê dî hate birîn û hate vidagirtin. Yanî xelkek heqîqet gileyê lê diket û wextê carek du sê be dergehê mirovî rabû û hate çêkirin ev e dê bo rêke de û ev e dê hindek wayra kejê de û ev e dê bîştin nizanim vê rê dê bîte nefeq de ava Vê em bijîn vî taxî biçînin. Bo çî rêveberiya hemiya agehdarî serê ku duyne bila cade bête çêkirin heta hemî ser kom bin heta budce jî bo hemiya têt çunku careka cî me behs kir mamostayê gotî vêtin budce ne digel cenabê te bû gotê vêtin budce bo hemiya bêt heta hemî karê xwe bikin. Hemî karê plana xwe pêk ve Belê belê bes em bijîn heker pêlîn bila budce bo hemiya bêt ne her roj xerab bêt û çê bîte ve. Fîkra berêz yanî li hemî dinyayê beledî sulta ye. Belê. Yanî li hemî dinyayê weko em dibînin û me dîtî û em dizanin ev rêveberiyê kak Xerîbî sedseda ez ê li gel ew ê îşaret pê dayê divî di bin kontrola belediyê de bin. Yanî ev e daîra avê ye, daîra kehrebê ye, Newroz Telîkom e, Tîsalat e, Mecarî ye, Solîna ye. Li hemî dinyayê ev e belediyê ve digirêdayî ne. Heku planek têd bo di belediyê ez dê cadekê çêkem li Maltayê. Ez dê hemî zêkema êk package yanî êk melef ka kehreb û ava mecarîya û ava solîna û şebeka ava kevin û paşî ez dê şari'a xwe çêkem. Kes nîne di piş min re yanî ew jî heta bi hedekî diheq in. Yanî vê gavê heku em projekê çêdikin em nivîsareka fermî didin hemî rêveberiya ev e ji mêj e yanî ev e pêşe salek in. Em didin rêveberiya avê em didin kehrebê dibêjin ka we çi proje heye bes heta bi hedekî ew jî plana xwe nizanê piştî salekê ka dê çi êt. Ya çend pare dê ên. Ew jî wekî ewlewiyata wî ye teyên daîra avê û kehrebê. Yanî ez dê şareekê çêkem piştî du sala sê sala îhtîmala daîra mecarî ye wekî zextekê yan tewesseeka li manteqekê hey wekû kehreb her wesa dê şebekekê yan hindek maheta yan kêbila dê derbas ke bo manteqeka wê vetir yan tewesse. Heger ev hemî tişt li bin kontrola belediyeyê de bayêtê wekû master plan ez dizanim. Yanî niha meselen gundê Masiyekê ez zanim li piştê dê çi çêbê. Li gundê Maltayê ez zanim de tewesse'a wê piştî deh sala 20 sala me çi heye dê çawa bê û çend blok in û çend kesafe sûkanî heta bi hedekî not sedê jimara xelkekî jî em hisêb bikin musteqbel wê deverê. Vêce bi dîtina min ev daîre ev hemî di bin kontrola belediyeyê banê bû banê êk daîre. Ew bibe daîre ev bibe rêveberiya giştî wekû serokatiya bajêrvaniya Duhokê. Heku tiştek çêdibêt serokatiya bajêrvaniya Duhokê dike pakicekî yanî êk melef. Taxekî çê dike, hemî tişta dê daxil ke. Vê gavê ez li Maltayê yan li Şaxkê yan li Geverkê ez dê şari'a çêkem. Yanî min 20 milyar divên û 5 milyar bo min hatin. Ez ê berê xwe dem li kîrê xelkê li Texnêre ve pêşe sal in. Ez mecbûr im çima şari'a çêkem ber pê bi xelkê xweş kem. Camêrê kehrebê hate dê çê li Nizarkê çêke, li erdekî çêke li wêrê kehreb nîne. Piştî fetrekê taxekî didê pey dibe mecbûr e ew kêbilekî di şari'ê min re derbas ke. Ev e hemî em bêjîn vegerê te vebû em bêjîn. Yanî sistemê sistem bête guherîn di bin kontrola bi dîtina me hemî di bin kontrola belediyê de bin. Zor can e. Mamosta biraderî jî kak em bêjîn xerîb bû ji min ve behsê tecawiza kir. Em ewilî bêjîn zêdegavî li sinûrê bajêrvaniya cenabê hewe. Me çend zêdegavî hene. Belê. Zêdegavî taban berî du sala piştî ev rêveberî hatî damezrandin, emrê cenabê serokî li 2012 pêngava ewel ya me kirî min rabû tehdîd kir. Yanî me gundê Masîkê û gundê Geverkê û gundê Şaxkê û gundê Malta Serî û Malta Binî me sê endazyar gel berpirsê beşê zêdegavî tehdîd kirin. Me cerdek çêkir, me vê gavê 478 xaniyê tecawizê teyîn. Ev e dikevne ne ji deh sala û 15 sala. Pêngava ewel em ewel car sinûrê wan tehdîd kin hemî bi nav û nîşan û herêkê reqemê wî. Ya duwê jî ew fermanberê li dem me yan ew çavdêr me soznama serçêkirine her çavdêrekî berpirs e li qataekî ya li taxekî her zêdegaviyeka çêbê ew berpirs e li cihê peywendîdar û li dadgehê heger zêdegaviyek peyda bê û mesûlê xwe yan beşê xwe negihîne ya rawa neke. Yanî ew divêt ew berpirs e ke çi zêdegaviya peyda bêt. Ev ji nahiyekê ve wekû kontrol, wekû sistem, em çawa kontrolê dikin ser tecawizata, me du sê mefrezeyê teyn, hindek bi xutbê ne û şembiya ne û hindek teyn spêdê heta nîvro, hindek ji nîvro heta danzdehî şevê ne. Çi zêdegaviya çêbêt, mumkin em xirab dikin, me çar pênc halet jî xirab kirine, bes heta bi 95 sedê û rêjeke geleka baş elhemdullah, bi sopasiya xelkê xwe jî dikin. Zêdegaviyê nakin, kut û matê teyn gelek dikêm, zêdegaviyê dike, lî esbab weko gotî gelek egerê teyn, ew jî heger bi şêwekî resmî seredana me bike, garîteka şikestî bê, dîwarekî li ber keftinê bê, cihekî me tirsiyê bê, cenabê serokê bajêrvaniyê me wekî lîjnek çêkire, hate pêkînan, cenabê qaymeqayî me serokê lîjnê, em vê lîjna me îşaret pê dayê du andazyarên zaîden Berpirsê beşê tecawiza te dê çê wî nekê girê, li dîf rênma û li dîf nexşê pesendkirî. Heke ne di şareekê de bê yan cihê wê hedîqe bê yan qotabxane bê, paşeroj wekû sistem û cihê metirsiyê bê, em muwafeqê û razemendiyê den. Bes wekû zêdegavî xurfa çêke û mezelke em çi şêwe çênabê. Çunku paşeroj ev hemî dibê bargiranê ser milê hikûmetê. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta. Kak Nizar digel me. Kak Nizar êvar baş. Kak Nizar. Dilzar. Dilzar. Belê. Kerem ke kakê min. Belê. Kerem ke. Ev demê me baş. Baştir se serê min. Başî dil Başî Bilbil. Memnûnî te me kerem ke kak Dilzar. Sebaret bajarvaniya Duhokê. Belê. Dibêjin dê çiyayê sawa xwe. Xelkê Duhokê çîte çiyayê sawa bi xwe wek rêniştinekê dike. Belê. Tiliya xwe dikete. Ew geliyê Duhok. Yanî dibêjin dê wê rê kene ji geşt û gozarî xwe. Xelkê Duhok û yanî kî veçin. Me çi rê dibere? Kî rê yanî tu behsê çiyayê zawayî ku dê hête cihekê bîte yê geşt û gozarî? Ez nizanim. Belê, nizanim pisyara kak Nizarî ya şin ve behsê çiyayê zawa Behsê çiyayê zawa dike ye. Belê. Belê. Tiştekê wisa heye Çiyayê zawa teb'a bi tir ew bi rêveberiya siyahê ve girê daye. Zor can. Wan jî hindek planê te yên ekîd û me hemiya li ber e em warê siyahê berfireh kin û em tekîdê dikin ser vî babetî kak Dilzar teb'an. Çiku ew dewletê wekî Lubnan û wekû Mesrê wekû Tirkiye ji 18 sedê heta 30 sedê ji dahatiyê wan yê salane yê geşt û guzar dahatî ji geşt û guzarê têt. Û em wekû Duhokê gelek teşcî dikin çiku topografiya me zaîden emana el mewcûd li vêrê û wekû exlaqê miletê Kurd wekû emana mewcûdî li Kurdistanê topografiya me seqayê Duhokê wekû bihar û havîn û zivistan û befr hemî zirûfit musaidine yanî ev wî warî vê siyahê em tef'îl ken û xweş ken. Zor can. Mamosta em ê her heynev ser zêdegaviya mesîrê zêdegaviya dê bîte çi? Erê dê rabin, heger bêne rakirin dê li ser çi binema hêne rakirin, heger nehêne rakirin hindekê teyîn dikevne em bêjîn gelek pêş çavê xelkî yanî kesanek bêtin ji dervey welatî wefdek bêtin her kesekê bê dê bînî dîmenekê gelekê kirêt dê dikevîte ber Sîngê wî hemî tu zanî zêde gaviya totiyayekê avêtiye ser, naylonekê şînê çêkirî û heta dîmayê. Yanî ev e dê heta kengî tosta bin, heta kengî dê ev dîmene mîne pêş çavê me. Bo çî nahêne rakirin gelek xelkî wextekê digotî pilêta 120 ya ji min belê tiştekî wesa hebû hind li bîra mîne bes dibêjin min 120 jî ya pê hey lê ez here di vêrî ve me. Ewilî em ê behsê bikin ka mesîrê we çi ye Û ewa 120 heta vê gavê çi pê tête kirin, çenda bawer pê kiriye ev wereqe? Sebaret babetê zêdegavî ye, yanî em wekû Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê em hewl didin û hemî şiyanê xwe em ê muhawelê dikin û me kire gelek cara. Me raport bilind kirine bo cihêt peywendîdar berî du sala û sê sala û çar sala û ev jî hate rawanekirin bo lîjna Civatê jî li gel me pesend kire, hate rawanekirin bo wezarê, wezarê bo perlemanê Kurdistanê bilind kire, çiku ev babete seranser Kurdistanê ye. Yanî em bi xwe, yanî ez şexsîyen geleka bi zehmet e ez dibînim ev, bes perleman divêt biryarekê bide seranser Kurdistanê van tecawuzata û zêdegaviya hel ke. Me gelek îxtiyarat nivîsîne, ew ê Elafû ew ê mutabiqî nexşê pesend kirî. Çiku ev hatine avakirin bi şêwekî eşwayî vê gavê tu berê xwe bidî li girêt me û li Dihokê ser van her pênc gira nêzîngî 6000 7000 xanê tecawuzê te heyî. Ev van hemiya qotabxane divêt, xeste divêt, hedîqe pê divîne, cadde hatin û çona wan pê divêt. Hemî di avakirîne pêk ve wekî mucemmeata û tesmîmek hate danan û cerdek jî hate pê çêkirin û hate bilindkirin bo Perlemanê Kurdistanê. Hêvîdar in li wêrê bi zîtirîn wext û ez rica dikim li vêrê bi bi navê xwe bi navê xelkê Duhokê ev perleman berçav wergirê bi zîtirîn wext me pêşniyar jî nivîsîne bêne çareserkirin ew ê di berî 2000ê û yê di piştî 2000ê ew ê dibêjin wereqa 120ê. Belê. Li 120ê hingê ew wereqe dan ew ê di 2000ê dan heta bi 2001ê û duê jî ew wereqe dan. Vêca em dê seh kenê me hindek xiyarat nivîsîne û me pêşniyar nivîsîne ew vêca ka dê qit'ekê dan ka erdî dan ka dê çawa çareser ken gelek pêşniyar me nivîsîne û em ê pê ve mistemir berdewam em ê. Zor can. Mamosta hewe carekê em bijîn mihawile yan em bijîn dîv çûn digel hindek ciha li parêzgeha Duhokê li taxê em bijîn ku ser bi rêveberiya hev bibin hewe mihawile dan û standin digel kirîne ku ev cihên zêdegavî bêne rakirin beramber vî tiştî çinku ev milke milkê hikûmetê ye meselen destpêk û dîmayekê Ev e milkê hikûmetê ye, êkê hatî li vêrê avahiyekê çêkirî, xaniyekê çêkirî, her tiştekê lê hat biçêkirin. Hewe mihawile kirîne bo wê yekê ku ev xelke rab bin beramberî vî tiştî, beramberî parça zevî ye, kojmekê pare ye, heta dîmayê şiqe ye ku heta dîmayê ku xelk qane nebibîtin, yanî ku xelk harîkar nebîtin lewma hindek cih mayne û heta vê gavê dê mînin ka. Heta em bijîn qenaetek bo vî layî û vî layî hevî de. Belê. Taban em sopasiya cenabê parêzgarî dikin yanî gelek ewî tekîd kire li ser vî babetî û ew jî camêrê pê ve ew. Belê. Û min gote te ev mewzûeke seranser Kurdistanê Belê. bi welatê me ve girêdayî ye. Wekû nimûne tu behsê tecawuzata dikî Belê. zêdegavî vê gavê em wekû Belediya Rojava em ê di avahiyekê de ne di kiriyê ve. Belê. Mucemeyê Pakistanî ya li def Daîra Rîayê li def filan bazar. Belê. Me em dibêjinê Mucemeyê Pakistanî ya bû hingê. Belê. Me du beşê teyn êk 32 xanî ez dibêjim me cerdeka yê dijî 75 xanî ne. Ew ê 32 xanî ez bi xwe çûm wêrê me cerdek çêkir me gazî xelkekî kir em da avahiyekê bi xwe çêkin wekû Rêveberiya Bajêrvaniyê Rojava. Belê. Me daxwaz ji xelkê kir hatin camêr def me me got daxwazê te we çi ne heka hîn ji vêrê rabin. Got daxwazê te me herîkê qet'eke perçeka erdî ye û sîh milyon dînar in e. Ew pêşniyar û daxwazê te wan, me çar nûynerê te wan camêrê ji wan jî hatine def me û me bilind kir, hate rawenekirin pêşniyara wan bo qeymeqaymiyê. Got me qet'eke erdî di sinûrê bajêrvaniyê de divêt ji Bêsirê heta bi Aloka dernekevêt û sîh milyon jî me divêt. Ew pêşniyara wan hate rawenekirin bo qeymeqaymiyê û bo parêzgehê. Got vê gavê me sîh milyon nînin, heger qet'eke erdî bivên em biçin em yanî sinûrê Duhokê de bidenê. Dewr û berê Duhokê jî her qît'eka bi qîmet e û hingê hikûmet jî ew silfe hebû 20 milyon heta bi deh milyona jî îhtîmala dabanê hingê. Ji bilî wa 20 milyonê. Ji bilî 20 milyonê tu wekû mesrefê çiyan hingê herîkî tabiqekî bo xwe ava ke û ew erd jî da bête çareserkirin ew dîmen li wêrê. Bes bedaxewe yanî xelkê me jî ez rica dikim. Harîkar nebû. Yanî xelk wekû dîtina xwe wan qit'e divît û sîh milyon divît. Ew pêşniyar. Nava senterê bajarî de. Nava senterê bajarî de. Vêce ez daxwazê dikim ji xelkê me yê xoştivî, xelkê me yê camêr. Yanî ew jî piçekê tarîkar bin li gel me, li gel deselatê. Heger xelkî harîkar bê di gel me de, em neşin bi hêviya çend fermanbera ve em bi tenê çunku ev tişt bi xelkekî ve jî girêdaye. Yanî heta bi hedekî ew jî divêt yanî tarîkar bin de ev proje bête cêbecêkirin. Yanî ne maqûl e bo min jî gelek nexweş e, Xwedê şahid bê, heku em çi dibin van naylona û çîn kuwa diwêrê. Û te furseta hey, hikûmet dê erdekî dete te yan deh milyoneka yan û te jî mesrefa hey 20 milyon mesrefê hingê da evê xaniya ava dikin. Vêca ez rica dikim bi rêka vê qenatê xelkê me li van beşê tecawuzata evê di van devera heku fursetek tê tarîkar bin de em neşin şeş heft hezar xaniya êk car evê tecawuz çareser kin. Yanî me pêngavek bû me dest pê kir wekî îhbatekê li dev me çêbû em nejiyan. Yanî neşine xwe dibidin ber lê em telebatê wan ê di vî beşê eleqeleta bi hedekî wan wekû dîtina xwe dît û me jî wekû hikûmet yanî nehati berêk ve. Vêca ez hêvîdar im û rica dikim xelkê me jî pîçekê harîkar bê de em bişin van proja cêbecê kin û em hemî welatê xwe ava kin bi şêwekî can û ev dîmenî jî dîme jî rabê. Zor can e. Em dê kak Cehferî wergirîn mamosta. Kak Cehfer êvar baş. Belê. Diyar e peywendiya kak Cehferî nema digel me. Mamosta cenabê te behsê cadeyekê kir, ew cada ku li def amadeya pêşesazî, îdadiya sînae ku dibêjinê li Maltayê ku dê em bêjîn çîte xarê û dê çil û tiştek xanî kevne di ber em bêjîn vê cadê de ku sîh metre em bêjîn firehiya wê ye. Ew cade em bêjîn giringiya wê cadê dê çi bîtin bo paşeroja bajêrvaniya Rojava û bo paşeroja xelkê wê deverê. Giringiya wê dê çi da bîtin? Bi dîtina me ya berêz, bi dîtina me ev menteqê dikevin, yanî wekû Malta, wekû Şaxkê, wekû Masîkê ev gund hekû keftine sinûrê bajêrvaniyê de em wekû hikûmet, wekû bajêrvaniyê lazim e em van xedemata pêşkêşî vî xelkî bikin. Çunku gund in e û kefte di sinûrê bajêrvaniyê de. Xelkeke ve sî sal e, çil sal e bê xedemat e, bê av e, şebekatê di avê dikevin, îhtîmal e kehrebe, cade nînin, bê serûber in, hekû hebin jî gele dikevnin. Me divêt em ewlewiyê bidin van menteqe. Yanî ez bi xwe bi şêwekî şexsî ez çûma Maltayê, me cadeka 20 metrî vekir, gelek arîşe bo me çêbûn. Bes min xwe da ber şexsiyên û vê gavê geleka gul me heye vê gavê geleka yanî wekû rêveberî, wekû daîre, wekû meqer yanî xelkê menteqê got ev projekî bi zehmet e. Got kak Celal yanî ev e tu zanî xaniyê zêdegavî ne pêşeşek ne xwe li qebîl nakeye beşek ji xanî wî dikevite ber şarê here şarê dirist çêke li masîkê û li zirke tu dê bo çî çêkem. Yanî wekû teheddayekê min kir, min got gunhê mî bi vî xelkekî ve, meseleke exlaqî ye, qanûnî ye, ez dê kem çi lê têt bila welê bêt. Ez dê vêkî tecrubekê dê vî şerî çêkem. Xwedê şahid bê, teb'an bi. Sopasiya cenabê Serokê Bajêrvaniyê ve û civata bajêrvaniyê û xelkê deverê jî tarîkar bûn. Ew cadeka li Malta ye 20 metrî ye me vekir. Ew qit'a bi deh deftera bû bi sî deftera piştî çar pênc heyv e. Cada wan me çêkir. Vê gavê merkez in. Hemî merkez bû merkez tîcarî, dikan lê çêbûn, îmare lê çêbûn. Xelkê deverê zengîn bû, manteqa paqij bû. Şebeka solîna me çêkir, şebeka ava vexwarinê hate guhartin. Cadeka 20 metrî ye vê gavê. Gelek keyfa me hat. Keyfa min ji wa bitir hat. Yanî ez çûm qit'ekê gava 22 deftera bû. Piştî wa şerê çêkir got 40 deftera nafiroşiye. Xwedê şahid bê heçku bo min bû şexsî. Yanî keyfa me têt. Vêca qesdê min me ev manatiqê tecawuzat e. Ê ke mesele dê bite asteng yan rêgir mezelkeka wî dikeve ser şari'ê yan hemameke yan mezelkeke ev e em hemî berê xwe bidine bi şêwekî giştî, mesleha am e. Ne herîkî berê xwe bide bes mesleha xwe şexsî. Yanî ew xurfa dikevêt ber xanê wî rast e şari'ekî deh mitrî ye, qit'a wî deh defterê ne bes eke ew şari' bû 20 mitr yan 30 metr xanê wî diyeke di gelek qîmettir bêt. Ekîd, ekîd wisa. Vêca ew şari'ê cenabê te behs kirî ew ê sî metrî. Cerdek pê hate çêkirin, 47 xanî tecawuz li ser in, ji Îdadiya Sînaa bo Rojava çê, ew jî hewa nefsî viyê wekî viyê Maltayê 20 metrî ye. Em daîmen em dibêjin sentera peyda kin, yanî xelkê me qesta senterê bajarî neken. Yanî eswaq bedîle çêbê, merakizê tîcarî çêbin, şîna tu bi seyarê bêy deh deqîqa çarêkekê û tu cê rawestandina seyara nebêt. Heke ev şare vebûy tîcarî, dê xelkê me zengîn bê li wêrê, mucemaatê tîcarî çêbin, dê dikan vebin, xel dê bo xwe şûl ke, erdê bi qîmet bê, xaniyê wan dê bi qîmet bin û mucemaatê sekeniyê xel şîna xelk qesta senterê bajarî bike, bi seyara xwe biçê û bê, mesrafekê bike, danekî winda ke, hemî tişt dê li def wî çêbin. Dixtora ka marketine hemî tişt dê li def Ekîd. manteqê peyda bê. Zor can e. Em dê peywendî wergîne ve Kak Cehfer dubare gel me. Kak Cehfer êvar baş. Kak Cehfer. Êvar baş, tu çawa yî, baş Ser çavê min zor spas fermo. Belê. Êvar xêr hat navê vanê we dikin. Zor spas heker zehmet nebî dengê televizyona xwe biçe kêm ke Kak Cehfer. Ser rîbanê hişkero. Ew ne mamostayî ve girêdayî ne bizanim. Rojhelat ve Belê. Me çireke piştîvanê we. Belê kerem ke Kak Cehfer. Ser rîbanê hişkero. Kak Cehfer heker tu guhdariya birayê xwe bikî. Tapo derê çawa bin, Kak Cehfer. çawa bin, wezir bikin. Kak Cehfer heker guhdariya birayê xwe bikey ew bi mamostayî ve girêdayî nîne. Ew rîbarê hişkero bi mamostayî ve girêdayî nîne ew tabi'ê bajêrvaniyeka diye ku dibêjinê bajêrvaniya Rojhelat. Belê zor zor spas bû cenabê te Kak Cehfer. Zor spas bû te. Mamosta em behsê wan ciha bikeyin ewên ku xelkê Maltayê yan em bêjin yê wê deverê gelek cara gazinde li wê çendê dihête kirin dibêjin hindek xanî hatine duristkirin beramberî wa ber sîngê wa hate danan bû baxçeyekî. Dê mînîtin wesa dem dê hêt ew cihê ku bo baxçeyê hatiye çêkirin bo baxçeyê hatiye destnîşankirin dê bînî avahî lê hatine çêkirin. Ev e çi ye yanî bo baxçe ye yan em bêjin xelk hosa têne geştiye ku ev e bo baxçey nîne hosa hizir ket bo baxçe ye yan em bêjin ev e tiştek pê heye ku xelk dibêjîtin wasta te ye hey rast e cihê baxçe ye jî bes tu dê bixwe keye merkez tîcarî wekî ku cenabê te dibêjî dê her tiştek lê hebîtin nexweşxane bîtin em bêjin bingehê tenduristiyê bîtin kirîn û firûdina bacan ku xiyar û her tiştekê bîtin. Belê. Sebaret van ev taban cenabê te îşaret pê dayî ev hemî bi rêveberiyekê ve girêdayî ye rêveberiya Textît Umranî. Belê. Yanî haku xerîte bo me têt yan nexşe bo me têt ew cih hemî destnîşan kiriye. Yanî ser xerîtayê pesend kiriye bivê erdekî bikirêt ez rica dikim û xelkê xwe agadar dikim rêveberiya me'niya Textît Umranî ye. Ew çin li wêrî tekîd dikin û li def me jî ye hey. Yanî ew ê çêt qit'ekê dikirêt, daîman wekû musamim hekû taxekî tasmîm dike û bloka çêdike, dê cihê qotabxanekê çêke, dê cihê xestekê çêke, cihê baxçekî çêke da bi bêhnvedaneke bo xelkekî, cihê xedemata dê çêke. Qit'êt xizmetguzarî ew bi şêwekî bazirganî tête danan li def me. Yanî ku dikan zaîden du tabiqê dişiqane. Ew musamim li 99 sedê têgihiştina hindek xelk e van devere dibêjê eve jî hedîqe ye. Yanî wekî mustatîlekî yan murabeeke perçek perçeka zev ye. Nîvê wê hedîqe ye nîvê dî xedemat e. De xizmeta wê deverê bike. Yanî ka market e, ka mola helaq e, ka dixtorek e, ka mekteb hendesî ye. Ew de xizmeta wê xelkê bike, neçê qasta sîkê bike û wextê xwe winda ke. Ew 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 tasmîm. Beşek ji wî hedîqe ne, beşek ji wî xizmetguzarî ye. Zor can. Yani Vêca ev e bi textît umranî ve girêdaye û ev e li def me xeta sor e. Û em muwafeqê nadin heger wekû dibêje Dhawil Exdareke kîtabekê yan teyîdekê bo me ji textît umranî neyînê. Mustehîl e ser kes katê bînayet û avahî û îmare çêbin. Zor can. Îlla ew bi sinfê wê xedemat bê. Zor can mamoste. Em dê va peywendiya jî wergirîn du peywendiyê dî gel me ne. Lawê Kurd êvar baş. Elo. Êvar baş bro xweş te. Ser çavên min zor zor spas bikim. Ser serê min kerem ke. Destpêkê xêrhatina rêveberê bajarvaniya Rojava kiyan bo nava programê. Memnûnê te yîne. Heger siyan da ve dest kem pirsyarek arasteyî mamostayê dikem. Bes eger pîçek dengê televîzyona xwe kêm keyî kekê min da pitir dengê te bigehît. Fermo. Pirsyara min ya yekê bo mamostayê erê ew xelka li serê malta binî dijîn berî gehye piştî sînaa maltayê. Belê. Ew filke demê dibite zivistan xerqe dib avê re. Erê heta nûke we çi pêlan nedanayne ku hîn rabin qesîsekê danin ew ava barana tişta bin erdî re biçit ne bite têkdana cadê. Ev e êk. Ya duwê gelek cade ev nûke di nav maltayê de ji kar ketîne. Heta nûke hewe çi pêlanek heye bo van cadeyên henê. Pirsiyara sêyê, erê ew kesên ber dergehê xwe digirin yan ku elameta didanê ku çênabit kes li virê biawstit, ew nabînit ev çenda henê zêdegavî ye ku boçî heta nûke çi kar bo vê çenda henê nekirîne. Bo nimûne li gelek taxan tu biçî serê fir'ê heta gehê ya rexê dîtirê xireka ber dergehê xwe yê hiciz kirî çênabit çi sare biawstin yan heta ser cadeyên serekî Geleka li ber dergehê xwe elametên danan bîn çênabit sare lê birawestî. Nabînit eve karekî ne yasayî ye û eve wî ve girêdaye ku eve wek bajêrvanî wî ve girêdaye. Dibêtin pê re bibît û evî karê henê nehêlîtin. Zor zor spas. Ya dîtirê gelek caran dibêjin dê filan projey an baxçek yê li filan cihî Xerîb nexşê me da û ew piştî hingê ew nexşe an dê hête guhorîn bo çî bo texmeratî hindê da ku ew cihê baxçey bibîte parçeka erdî bo kesekî. Erê eva çend eva henê çend ya giring e ku diristahî çi bajêrvanî çi her kesekê di layenên peywendîndar de karê xwe dirist diketin. Her eva bûn û destxweşiyê ser kem û bimînin şa. Memnûnê te yîne zor zor spas kak Serkeft êvar baş. Şev baş. Serçavên min kerem ke. Ez xêrat nomê vanê hat kem. Memnûnê te yîne. Sebaret pê ew diyê ev tesîsê borî çinîga danayn beroşkê, peçara beroşkê. Kak Serkeft. Ev çinî ev borî dinî danayn bedelê dikana xir kolan. Belê. Zor zor spas te kak Serkeft. Tu babet çek. Bedelê dikana kirine sînema û mewêrê. Ev serê salekê ye û ew muqavilê ew danay Da xizmeta te bikem kak Serkeft heger eziyet nebîtin. Kak Serkeft, mamosta babetê wî em bêjîn karê wî bajêrvaniya roj ava ye ne ya rojhelat. Tu yê behsê rojhelat dikey ku mamostayê hîç girêdanek bi rojhelat ve nîne tenê ew rêveberê bajêrvaniya roj ava ye. Zor zor supas bo cenabê te. Mamosta em dê lawê Kurd behsê wê çendê kir ez bêjim tu jî zanî wextê ku mirov li bin seyrangeha Maltayê ve em bêjin dê wisa çîtin bîte filkek vegerandinek bo taxê pêşesaziyê Maltayê. Heqet wêrê gelek cara dema baran têt tijî avit bîtin û em bêjin torombêl itmîn ne tê de. Hewa heta vê gavê çi projeyek heye giştî em bêjin bo afrêja bo afrêjên va ciha belku gelek cihên dijîn Nimûna vê hebin hewe çi planek heye bo yekê ku ev tişte nemînîtin, hêdî hêdî berev nemanê ve biçîtin. Sebaret avrêja a bin erd yan ev bi rêveberiyek solîna ve girêdayî ye. Bes ev li Maltayê li def wê seyrangeha Maltayê li ez dibêjim li 2007 me mecrak çêkir, avrêjeka sanduqî me çêkir û berî çend rojeka jî xwe li trafîk layta nî li def girê Maltayê cezra navendî ew cezra wasatî jî me çêkir. Û ev sal aveke geleka zor bû, ji muedelata hemiyê bilindtir bû, ser cadê re tat. Me bi şêwekî can dirist kir da aw ev derbas bê. Divêt li dîv sistemekî yanî ew solîne bête guherîn yan êka dî jî bi rex ve bête danan da stîmalata da tehemula wê avê bike. Ev e tiştê ava solîna û avê hemî bi rêveberiya solîna ve girêdayî ye. Zor car e. Mamosta taxên kevin ye. Wekî em bêjîn cenabê te behs jê kir heker bajêrvanî hate danil em bêjîn ciheke. Ku taxên wê dikevin yanî bajêrek, gundeke yê bûye bajêr, çend bi zehmettir e heger tu şinî bajêrekî ava kî. Nimûne em bijîn Maltayê kolanên zirav û xanî di rêkê de û heta ev kolane çêdibin çend zehmettir e heta tu em bijîn berawird kî ku tu bajêrekê şinî bidanî, textîteka dirist bidanî, kolanê tu hinde fire bin, hinde dirêj bin û heta dîmayê. Tu zanî erdê rast vêga vê tu deştekê bidî endazyarekî yan muhendisekî gelek bo me xweştir e û bi sanehîtir e û kulfe kêmtir e tu hemî proja lê dirist kî. Yanî tu dê mecariya çêkî û cada çêkî û ew ê tê jî ava dike ser bilindeya dê çendê ava ke û hemî tu wekî yêk in êk bilindeya cada di rastin e. Em vêga vê çê dikin gundeke kefte di zimnê bajarî de. Vêga vê tu şareekê çêkî hindek erda bilind e hendek erda nizm e tu dê li dîv xaniya çî. Nimûne meselen behsê Maltayê ket bêjtin 40 wa kolana hat ku ew ê heta vê gavê em bêjin teng û bê ser û ber. Belê ew dizanê me li 2014 ez bi xwe gelek cara me ehemiyet daye Malta serî Malta binî. Bi tiriş çêl cadî me sab kire li Maltayê. Hemî bi reqem û bi nav û nîşan. Çêl cadî me li Maltayê sab kire, canabê wezîrî berî du sala heku hatî, me bir û seredana deverê kir, ew şarê bîstî bi dirêjeya kêlometrekê bû, zaîden 40 cadna me çêkire li Maltayê. Û me di plana xwe de jî hebû, yanî eger ev sal ev wez'ê aborî û ev qeyrana aborî nehatbayê, behwer bike îhtîmala heftî heştî salê em da cadê wan xilas kin. Bes bedaxewa ev wez'ê bi aborî hat û. Em rawestandin bes wekû plan ma hey û înşallah bi anahiya Xwedê ev wez'ê aborî ser me re derbas bê. Mamosta her behsê wê çendî diketin em bêjîn girtina ber dergeha yanî her êk dê tiştekê danît ku ev e ber dergehê min e torombêla te nan çê bîtin vêrê bi rawestîtin nimûne em bêjîn ciheke yê firotina her tiştekê heye bazirganiye hindek em bêjîn îşaretê danay ku naçê bî bi hîç şêwekê torombêl vêrê rawestin. Hîn çi pê rabûn dikin beramber vê çendê ev e pewe vegrêda yan em bijîn vêt hîn û rêveberiya hatin û çûnê û ku heta dîmoyê hindek kesên dijî Hindek tiştê girêdanê wê ve hevî dikin. Em wekû serokatiya bajêrvaniyê me lijnê tevpişkê teyn sebaret tasa û çêkirina va resîfa û sibga resîfa bi rêveberiya hatin û çûnê ve min digirêdayî ne û bi gelek rêveberiyê dijî wekû avê û perwerdê û kehrebê û û bi telefona gelek tiştan bi çareser dikin. Sebaret van elamatêt mirûrî ser cada Heqîqeten ez ê li gel kak Laoyê Kurd me, ev dîmenekî kirête û çênabê bi çi şikle ew kof û ku zencîr li ser cadê bêne danan yan rêkê bigirê û ev jî bi rêveberiya hatnûçonê ve girêdayî ye. Divê tu bi çi şikle çênabê van tişta êk bê ber dikana xwe çunku sunûrê yî em wekû bajêrvanî ez çi muhaseba wî bikim hidûdê avahiya wî de. Zêdegavîk bê wekî tetfîrek bê wekî dinge bê wekî bilindeyî bê ez çim resîf Milkê xelkê û hatnûçonê ye. Hate danan wekû nexşe wekû tesmîm. Cadde, mirûr pê mesûl e. Rêveberê hatnûçonê û fi'len ez dibînim hindek erda yekî kursîk dana, yekî kofkek dana zencîrek. Hêvîdar im ji xelkê me yê camêr ew ê rêkê negre çiku milkê wî nîne qanûn e şin ezil ken û yasa bi rêka yasayê bête Mamosta em behsê destwîrdana avahiyan keyn. Belê. Me em bêjîn destpêkî bi çek behs jî kir, bes em bêjîn ser çi binema, ser çi esas dê destwîr bo filan kesî hête danan ku avahiyekê çêket, xaniyekî çêketin yan her avahiyekê mezintir çêbiketin. Belê. Destwîriyet avahiya me sê çar corê teyn êd bazirganî ne û musataha ne û êd sekenî ne û êd akincîbûnê ne û êd xedemata ne û herîkî şurût û merciyet xwe teyn. Li def me hekû tê teqdîm dike herîkî dîv ê sekenî teb'en senede pê divêt û xerîta pê divêt û piştî hîngê pîverê me dê çite pêş erdî û dê sehketê û xerîta û îqar û tesmîm hemî ti wekî êkin in mutabiq in wekî dirêjehî û firehî û hemya dê teleba xerîteyê ke piştî xerîta tê def me em razemendiyê denê tê te avakirin ka du tabiq in e heger kogeh jî bê bi di Bi du qonaxa em bi denê badloyê xwe çê dike dirist dike da çi dinga çê neke û çi kogehe çê neke. Hekû kokeh jê neye girê şerê 15 û 20 metrî û piştî hingî hekû xelas dike tabiqê duwê jî sab dike. Ew lijna çavdêriyê çavdêrê me yê rêve dîvçonê avahiya ew endazyar dîvçonê dikin heta bi temam neke. Rênma nî tir lê tên em bijîn yan em bijîn rênmayê nî berdewam tên ku bêtin ev tişte bête gorîn ev tişte hosa baştir dê çêbîtin. Ew me got me îşaret pê da em li gel hindê ne em kogehekê em kin di nav Duhokê de çiku bûne cihê bazirganî akincî bû tehwîl bûye bûye îzaca xelkekî û di xîlalê bernamecê we re ez rêz û silavê dimin bo xelkê me yê xoştêvî me gengeşe kir li gel cenabê serokê bajêrvaniyê sebaret danana bermaykê di avayiya û xîz û blok hekûtmînin ser cada yanî berî bêhnekê me îşaret pê da bi van elama û van riq'a. Yanî gelek cara tu dê derbazî manteqekê, taxekî tu dibînî êke îmarekê ava dike yan xanekê ava dike, xîzê xwe îna ye du heyva sê heyva ser cadê dimîne. Yan blokê duîn mîne ser cada. Me pisyara dadgehê kire, a ku xelk têt ava dike, teb'en şari'êt axîbê 300 hezar temînatê twal defene, he ku şari'êt qîrkirî bin 500 hezar e, he ku ê tîcarî bin, bazirganî bin milyon û nîvek e. Men muwafeqa wergirt û me munaqeşe kir li gel cenabê serokê bajêrvaniyê, em dê wan bermayka rakin ser hisêba wî, he ku texîr kir. Yanî he ku vê gavê ez ê xanekî ava dikem û ez ê pêdivî wan bloka me, ne meqûl e ez wê bînim 500 blokê qelabekê sê çar heyva bîne şari'ê û û ser cada û av tête ser cadê û cadê di me xirat bin û dê hêlê wekê xwe. Çênabê bi çi şikl e? Li hemî dinyayê xelk dê wan bloka di xêlalê 24 saeta de, çiku pêdivî wan bloka ye. Yan wî xîzî ye, yan wî asinî ye. Ez rica dikim û hêvîdar im xelkê me harîkar bê di gel me de û wî dîmenî nehêlê ser cade û cadê di me gelek xirat bine eger ev e. Ji ev rowê ve me formek çêkire. Ew ê formê çavdêrê di me, em dê firê kene pêş wî xanî. Hekû me dî ew xîz maş nehdeh roja bi tir, çar pênc roja bi tir û çi jê çê nekir, em dê hoşdariyê denê di xêlalê mawekê sê roja çar roja de. Ne rakir em i parê twî ew temînatê twî yê li def me, em dê şefal û qilabê xwe firêkin ser hisêba wî em dê rakin. Ha ku têt parê xwe dibêjê 500 hezarî te me li def te, em dê bêjinê na li efû 300 hezarî te li def me mane. Du cara em hatine me tiştê te rakire ser hisêba te. Em hes nakin bigihê wê merhelê înşeallah hêvîdar in xelkê me bi zîtirîn wext he ku Mesela ger geştê jî parê twî yê li def me. Heke geşt parê twî li def me em dê ser hisêba wî rakin. Belê mamosta min vêt ez dîmahîk pisyar bigehîn me cenabê te goristana Şaxkê. Belê. Bêjîn çi pêzanîn te ser hene, tabi'ê hewe ye, tabi'ê hewe nîne, dê çi lê hê, dê wesa mînît. Master planê nî de tiştek bo heye ku ev em bêjîn goristane pitir giringî pê bête dan, pitir em bêjîn bête sexbêrîkirin û heta dîmayê. Belê, ev pêşniyar teban bi tir bi cenabê Serokê Bajêrvaniyê ve girê daye û ev pêşniyar hate rawanekirin bo cenabê parêzgarî û wekû pê zanînê dimê, dimê şexsî û me jî wekû rêasê yanî me meşmê ji me teleb kiribû ew goristanek bête erdek bête damezrandin û çar hol holît mezin ji pêş wekû çap terek me çêkiribû melefek çar holît mezin wekî cihê miriya û şîştinê cihê behiya li wêrê bê du seyarî evê stêşine min dibêjin ê diraj ê dirêj Yanî ne heku êkê di mirê bikin pişta bodiyê de, di wan seyarê de bi tiştekî can rêzgirtinê, rêzê li wî mirî jî bigirin wekî melefekî ew kulfeka mezin pê divêt erdekî ji derve bête diristkirin bo behiya û bo miriya û şîştinê û seyara û goristanek jî çêbê. Ew melef bi tir pê zanîn li Serokatiya Bajêrvaniyê theyn û înşallah ez dibêjim heku bo cihat ya herêmê yan ya hukuma merkezî înşallah ev jî dête cêbecêkirin Zor can. Mamosta dayme berev dîmahîkê veçîtin lê cenabê te heqê hey peyveka dîmahîkê hebîtin. Fermo. Ez sopasiya xelkê xwe dikim, hêvîdar im xelkê me yî harîkar bê di gel me de. Ez xwe diçemînim bo hemî şehîda. Ez daxwaza silametiyê bo hemî birîndara dikim, çavê hemî pêşmerge li sengerê cebhî maçî dikim êk êka Çawa ew dîfaê ji axa xwe dikin û welatê xwe û namîsa xwe dikin, ez sozê didem em û hemî fermanberê xwe welatê xwe ava kin. Mamosta û zor berêz Celal Reşîd Şengalî zor zor sipas bo cenabê te ku tu ev rû ke mêvan bûyî gel me rûniştinit gel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor zor sipas. Zor sipas bo te emir. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehîştine dîmahîka xeleka ev rûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şiyabin pîçe xizmeta hewayên hêja û zor berêz bikin. Heta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.